Temaşevanên hêja îro roja Înê ye li Herêma Kurdistanê roja bêhnvedanê ye kar nîne. Ew kesên ku di nava heftiyê de kar dikin dewameke wan heye rojên îna zêdetir radizin ango dinivin li malên xwe çend saetan zêdetir serê sibehê ji ber ku bi rastî xew di jiyana mirovan de cihekî girîng digire. Beden û mêjiyê me di dema xewê de vedihesin, xwe nû dikin, toksînan davêje bedena me, enerjiya me çêdibe ku em careke din karibin çalakiyên xwe yên rojane pêk bînin. Li gorî pisporan divê mirovek rojane heft heta neh demjimêran rakeve, ji bo zarokan pêwîstî bi xeweke zêdetir jî heye. Zarok ji ber heta deh saet 11 saetan jî divê rakevin. Li gorî amarên saziya World Population Review ku lêkolînan li ser hejmar, adet û nerît û her tiştê di derbarê mirovan de dike, demjimêrên xewê li hinek welatên dinyayê bi vî awahî ne ku niha me bi hev re bibînin. Weke nimûne li welatê New Zelandayê heft saet û 27 xulekan bi awayekî navincî ango kêm zêde hem welatiyên New Zelandayê ew qasî radikevin, li Hollanda jî bi heman rengî heft saet û 24 xulek xew e ji bo hem welatiyên wî welatî ku di nava heftiyê de karê wan hebe tune be jî rojane bi vî awahî demjimêrên wan yên xewê wiha ne. Li Fînlandayê jî heft saet û 23 xulek in ew saetên ku hemwelatî tê de dikevine bêhnvedanê, radizin, dixewin. Li Brîtanyayê bi heman rengî heft saet û 22 xulek in. Piştre me bêne ser Tirkiyê jî li gorî van welatan li Tirkiyê demjimêrên xewê cuda ne. Li Avustralya heft saet û 20 xulek kêm zêde rojane hemwelatî radikevin, radizin. Li Tirkiyê em dibînin kêmtir e. Gelek sedem ji bo wê hatine destnîşankirin. Şeş saet û 35 xulek in bi awayekî navincî saetên ku hemwelatî tê de radizin dibêjin ji ber ku dawiya heftê jî kar heye, ji ber ku di nava heftiyê de demjimêrên ku hemwelatî tê de kar dikin gelekî zêde ne li Tirkiyê, hinek caran 10 saet in, hinek kes heta 12 saetan kar dikin, ev jî bandoreke xirab li xewa wan dike. Di nava 49 welatan de rêzbendiya Tirkiyê rêza 49 ye ango herî dawî ye di mesela xewê de ji ber ku bi rastî demjimêrên xewê li Tirkiyê kêm derketin. Hem welatiyên Tirkiyê kengî radizin, kengî dikevine nav ciyan û piştre jî kengî hişyar dibin, ew jî bi vî awahî hatine destnîşankirin ango demjimêr 12:59 xulekan yanî yekê şevê em bibêjin dikevine xewê. Sedemên wê jî gelek in, berê televizyon nebû, mobayl nebû, tiştek nebû hemwelatî xwe pê re mijûl bikin, şevbêrk hebûn lê şevbêrk zû belav dibûn, saetên xewê jî zûtir bûn. Yanî saet neh deh bi taybetî li gunda diketine xewê ji ber bi roj li nava bağ û rezan kar kiribûn, westiyabûn, zû radiketin lê niha em dibînin di serdema vê jiyana modern de êdî yekê şevê. Bêguman ev kêm zêde wisa ye. Lê kes hene di duê şevê, sisiyê şevê jî nakevin xew. Hişyarbûn jî saet heşt û du xulekên sibehê hişyar dibin ango ew dema razanê dibe 395 xulek ku weke me got şeş saet û tiştekî dike ev jî kêm tê dîtin. Dema em dibêjin Tirkiye Bakurê Kurdistanê jî dikeve nav ango li Bakurê Kurdistanê jî em dikarin bêjin demjimêrên xewê li gorî pêwîstiyê kêm in. Divê zêdetir em karibin razin ji bo ku bedena me û mêjiyê me jî karibe îstirahetekê bike roja din em karibin bi enerjiyeke baştir dest bi çalakiyên rojê bikin.